Bismillahirrahmanirrahim. Win weke qewmê Nuh pêxember. Win teliyê xwe jî bikine guhê xwe de. Û win cilê xwe bi çavê xwe de jî bikin. Win çavê xwe jî bigirin. Em ê ji we re La ilahe illallah em ê bibêjin. Mana La ilahe illallah em ê ji we re bêjin. Got van partî wê siyasî avana her yekî îlahek in û Rabbek in. Xwe dikine îlah û xwe dikine Rabb. Îlahtiyê û Rabbîtiyê ji Allah Teala wan disteynin û wan dikine destê wan wekîlê xwe de. Kî ji xeyrî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzam la çêkê ew îlahek e ew Rabbek e. Heta ku hûn wan îlaha û wan Rabbê batil û sixte hûn red nekin, hûn înkar nekin, eleqe û têkiliyê xwe ji wan qut nekin, ew la îlahe îllallaha we nehatiye cih betal bûye. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Hûn limêj jî bikin, hûn rojî jî bigirin. Hûn çi jî bikin, ew la îlahe îllallaha we xira dibê, betal dibê. Wezîfa me em bêjin. Em ê ji we re bêjin. Hûn dixwazin guh lê bikin, hûn dixwazin guh lê nekin. Hûn dixwazin qebûl bikin, hûn dixwazin qebûl nekin. Evan partiyê wê yê siyasî ku hûn pey wa diçin, hûn xwe ser wa fida dikin û ser wa hûn xwe jev dixeyîdênin, hûn xwe ser wa hûn hevdû dikujin. Ser wan însanê weke xwe hûn wa dikine îlahê xwe û Rebbê xwe. Ewana taxût in. Ewana îlah û Rebbê batil û sixte ne, win wa dikine şirîkê Allah Teala, ew xwe dikine şirîkê Allah Teala di hakimiyetê de di qanûnçêkirinê de. Vê ji xwe re baş zanibin. Wezîfa me gotina, hûn dixwazin qebûl bikin, dixwazin qebûl nekin. Em ê tekrar bikin. Hezretî Nuh pêxember hezar kêm pêncih salî, 950 salî di nav qewmê xwe de ma, şev û bi roj, şev û bi roj ware digot. Telê xwe dikirine guhê xwe de û çavê xwe jî digirtin. Cilê xwe, dawa xwe bi cilê xwe de bi çavê xwe de dikirin. Deqena em çav Nuh jî nekevin. Û dengê wî jî newê ma. Lê dîsa jî Nuh pêxember digot û hey digot. Xwedê hûn çi jî bikin em ê bêjin û hey bêjin deqena em xwe ji guneh xilas bikin. Êdî esil win in. Dev ji van îlaha û dev ji van Rebba berdin. Bêjin bi îllallah, la îlaha îllallah. Ji Allah pê ve em tu îlaha qebûl nakin, ji Allah pê ve em tu mebûda qebûl nakin û dîsa Muhemmed û Resulullah, Muhemmed Resulî wî ya. Avana win û ewê ku hûn ji xwe re dikine serok û mezin û îlah, hûn ê bi hev re di cehenemê de hûn ê bişewtin. Êdî gel însana, aqlê xwe binde serê xwe, dev ji van taxûta berdin. Dev ji van îlahê sixte û van partiyê siyasî berdin, bes xwe ser wa fida bikin û xwe ser wa bêşênin. Menfîeta dunyewî li wa dibê, lê êwe qene menfîeteke dunyewî jî li we nabê. Êwe hûn xesîre.